Leyla ikinci. Serçava hatı. Başı. Spas malata baba. Despeki de xwazim biçeki te binasım. Heneki bahsa xwe bike dilko hatî dinê te çikiriye te çixwendiye û me hêdî hêdî werin servena te ya berbinivîskariye ve. Kerem. Ez bi Leyla ikinci bi aslê xwe sêrtîme dehîme li belê evesû 4 salam koçber bûne çûne li Mêsînê dijîn. Mala Mêsînê li belê ez bi ve 6 sala li Wanê me niha jî beşa bilind xwayînime zanîngehê de me. Ez berhevan dikim ya rastî. Niha berhev de jî niha berhevên me yani bi çîrokên me meseleyên me tevahî bi min wisa dît bi zanîngehê de mi dît tevahî yên Kurdî seh dikin qey dikin lê berê dirêk vedgerînên Tirkî ser dixebitin. Lê belê min xwast ku ez bi zimanê zikmakiya me de ez em kîjan zimanî em wan seh dikî min xwast ku ez bi wî zimaniyan binivîsim yanî bi Kurdî binivîsim. Min çîrokên xwe bi Kurdî diya xwe seh kiriye. Tabii em koçber bûne çûne Mêsînê bi min bi çîrokên diya xwe min mezin nebûme ya rastî lê belê bi paşê re hesiyam ku navê diya min Mîrê Çîroka ye, çîrokbêj e bi gunda de dora gunda wisa tê naskirin çîrokan dibêje. Malûm emrê wî jî gelek derbas bûye ku mesela Qaysî dibêjin hink vê malê biçe tejîke ez hew qas çîrok zaniyam lê belê min xabin heta ku hatî bîrawê kêm hatin bîrawê yani bebêjin 20-25 tip nêzînge we hatin bîrawê. Tabii niha jî çika tê bîrawên ez qey dikim ez berhev dikim ez vedişêrim hebana xwe wisa bêjim erê ez wan dinivîsim. Bavê min jî aslında wisa ye dibêjin bavê meselokan pir wisa civatan de gundê de wextê xwe de wisa etarî metarî jî kiriye pir tê naskirin lê belê bixabin ew jî niha 8 salê xwe derbas bûye ew jî mesela tiştan dibêje meselokan haqqê dengbêjan bi Kurdan Mîrê Kurdan bêjim derwêşan Kurdan niha îşallah projeya min ya diyamî jî ez û ser bavê xwe binivîsim. Revaş te pirtûka min hebana çîrokan jî çawa min gotî ya diya minin çîrokî diya minin ew wisa min re gotiye min jî Kurdî min seh kiriye min Kurdî nivîsiye. Saet xweş. Weke naverok dikarî ji me re henekî behsa hebana çîrokan bikin. Naveroka wî bêtir li ser çi ye? Bêtir ser çîrokên herêmê ne. Mesela ser ez bêjim heywana hatiye gotin. Mesela dîko heye, kêze heye, mişko heye. Weke din zêdetir heywan hene ya rastî mesela Mîrza Mihemed heye bi aliyê herêmê botan de gelek de gotin. Çîrokekî ya wî heye. Weke din ser wisa yani ez bêjim wek fabılê. Zêdetir fabılın çîrokin. Erê wisa. Baş e. Baş e. Çi tişt te tamda nivîskariya Kurdî yani kîjan hez kîjan warî de te got divê ez bi Kurdî binivîsim. Te çawa biryara wî? Niha ya rastiya bêjim ez wêjeya Tirkî dixwayînime. Eya Tirkî dixwayînî min dem kiriye min dev jê berda dîsa min dest pê kir. Li min êrî mesela kîjan bêjin Orta Türkçe, Eski Türkçe yani her zimanî ez bêjim Kıpçakça bêjin kîjan zimanî çi dibînin, çi seh dikin wî zimanî dinivîsîn. Lê belê ya Kurdî tevahî tê vedgerandin. Tirkî vedgerandin. Qet mesela aslê xwe mesela kîjan em wisa hîn bûyî. Mirov berheve bike di kîjan zimanî te guhdar bike ev wisa bêjim rêzek e mecbûrî ye di kîjan zimanî te seh bikî te wê zimanî te dinivîsî lê belê ji bo Kurdî tiştek wisa tune. Yani gelek tu vedgernî Tirkî. Lê beleva İngilîzî bûya bêjim kîjan zimanî bûya ya beriya sed sala zimanî bikeve niha ortê bila yani ew biya tu wisa dinivîsî lê belê Kurdî wisa te nanivîsî. Em jî got ez ve Kurdî eta ku ez Kurdî nenivîsim mesela niha ez dixwazim ku tezekî çêkim. Ser teze xwe jî mamosteyê me dibêje mesela ser van ew tîş bike. Bixebite min jî got eger ku ez bi wê çavkaniya pirtûkekî bi Kurdî nîşan bidim ez ê wisa kabul dikim. Weke din ne Kurdî be yani aslê wê çavkaniya wê çi be wê zimanê ez ê binivîsim. Wî da min ew tîş kirim got ez ê berhev bikim ez çi bikim ewilkê bi zimanê xwe paşê çünkü diya min bavê min niha yani peyvekî Tirkî nizanî. Min xabin yani tiştek got ew dibêjin ez ê bibim diz yani. Gelek ez bi Kurdî binivîsim. Yani tabii ez niha berhev dikim ji ser wê diaxivim
از تشتكي ببرخوش بنویسم عول يعني یکمین زمانه من کردیه. سعد خوش. هر سرکفتی بی و مالات آبابه. صافي. دست خوش.